Heyf ku hindeka xiyanet kir, xiyaneta 16 Oktoberê û hikûmeta Iraqê tûşî xurûreka zor bû. Û we zanî ew xiyaneta li wêrê hatiye kirin pêşmerge nemayne û çi manewiyat nemayne û dê pêçe bin heçî cî hesken bigirin. Me piştî reftarê te dîtin û me seh kiriye me zanî ne titvat xelet in û melumat jî me wergirtin ku ev hedefa wa dagîrkirina Kurdistanê ye. Ne hedefa wa bên van menatiqê dibêjin ev menteqê meşkîle ser hey wekî Şingar yan wekî menatiqê Rebîe û Zumar û Sedamî Sil û biçe heta çiye Mexmûr û derbas bî bo Xaneqîn û Mendelî. 16 Oktoberê li Kerkûkê hate kirin, em zanîn çi layanê xiyaneta kirî û destê li gele we dayî. Bes îrada pêşmergeyê neşiketin, hîn neşine îrada miletek bişkênin. Baş dizanin ev ji 2003 were ji noto êkê were ev menteqe hemî destê hêzên pêşmergeyê da û ji 2003 were ev menteqê dabirayî û menteqê dîtir jî ji noto êkê were. Hîn wê hesabê nekin dê êne seyranek yan dosa bisane hîn. Hîn îrada me naşikênin û hîn bên jî hîn şerî jî nekin em dê şerî li gela bikin. Û înşallah di bersiveka baş ev hicûm kirin. Bersiveka zor baş deyne înşallah. Manewiyat fûl fûl in. Eger bêne şehîd kirin jî gerdana me aza kin. Kura hala xwe ne em em eve kerkî ke vallahi de konuşmata naşın. Seydi Wekî pêşmerge em hazirîn bimrîn, bes Kurdistan nekevîte destê dagîrker û dijmin û neheza de. Em hestayên me kombûna xwe kir. Hemû pêşmerge li vir sinûrê sinûrê bîne Sihêla ku du cephêt reîsî bûn, yek Mehmûdê ku nûke ez digel him got axivim, ya dîş Mehwerê Eyn Ewês ku her du bi navê Sihêlat meşhûr in. Me hemiya vê kira, ez nebûm. Heme pêşmerge û heme fermandeyên pêşmergeyê li vir sinûrek we'd da. Û sahib we'dê xwe bin. Hing zêdetir kurê cenabê serokê ne. Û xwîna min li xwîna hingû rengîntir niye. Xwîna min li xwîna hingûş ezîztir niye. Qurbanî te bin. Eger ez hez dikim bi hingû bibêjin, eger dijmin lêre derbas bî man û nemana me ye. Îcar ser wê hindê. Soz bitiya ji dest berdin. Soz. Eger Xwedê fersetê bide te, eger Xwedê fersetê bide te, em zor zor mutmeîn nîn hewl û quwetê Xwedê. Çawa dijmin hemû care ser destê hingû hatiye şikandin. Lêreş eynen tişt dê bîtin. Dûnê birayê Tingo li Pirdê. Meztirîn hicûm hate ser debabêt Abraham, debabêt Emrîkî ku daye ceyşê Iraqê bo hindê ku şerê terorîstê Daiş pê bikin û memnû e li ziddê pêşmergeyê bi kar bînin. Ew pêşmergêt mewcûd li wêrê. Cewab da got ev hatin dê bo piştê min ê got lê gerin bila nêzîk bibin. Cewab da min he gotê nêzîk bin, min gotê lê gerin bila bên. Xemê nexwin. Bila hêşta bêne pêş. Heta digene ti hukmê me de wextê em teqey dikeyn de zarbê lê deyn. şikestin jor de çûne ve bo gundê Muşerfe. Wan hereke kir, hatin ew bo hêzên pêşmergeyê qaranana beramberî wan rawestiyan. Hemî wan hêza veyet mewcûd li wêrê û hêza palpiştî û ya piştîvaniyê bo wan gel hêzên pêşmergeyê teban şerekê bê wêne li wêrê jî encam da ke destpêkek bû ku bêjine Iraqê heta bêrê û bes. Quwetê baş e çiyayê heye. Silehê baş ca bila ku qenaet hebîtin me nebêtin ev me ew rebieyê digirtin bes yanî quweta ka baş e Şêx Ehmûda min ê kirîne. Li du roja berî hingî ewane li layê Mehmûdiyê Rebîe hereke kir û hatin bo pêş me agedar kirin û me cab jî daye û me qasidek jî narte wêrê me got ev hed e ji vê hedî pêveng bin em ê şer bikin em qebîl nakin şiddetir bin. Taban hatin viya bên bo vîr layê ve li şerê 24 û 23 li menteqa Rebîe dest pê kir. Ew wil tiveng li vê menteqê hate havitin û li vî mihwerê bêjin Rojavayê Dîcle. Li wê dirkê bersiv lê hate dan û paş şikestin bû paş ve zivrîne di Rebîe de ve. Ev e du roja sê roja berî ku bêjin şerê mezin dest pê biketin ev hereke kir û ciml û colê to hebûn. Piştî hingî vêca quwet roj bi roja quwetê to zêde bûn. Dest teheşudatê xwe kir evvel. Kîlê vê carê li menteqa Zimar berev Sihêl e. Merema wan jî bû Sihêl e. Her daîmen terkîz ser wêrê dikir ku elesas wan rêkeftineka li gel Tirkiyê heyî bên xaleka dî ya gumrikî li wê menteqa Qerewila veken ew ê bikene bedîl bo Birahîm Xelîla û ew jî vê tişt cisrî derbas bibin, şavê derbas bibin. Teheşudata quwetê xwe kirin. Teqrîbî du roja sê roja hem çi core medfeiyek û çi core hawinek û çi core saroxek yê di dest wa ve ketîn çi evê tîranê dayîn û çi wan şilayînê dîtir hesil kirîn. Hemî vê menteqê teheşud kirin. İnşallah zarbeka we dê xwend. İnşallah. Xwedê meşayixê fersetê den inşallah. Jiyanî ji xweş e însan bi serbilindî bijîten û bi serbilindî bimrîten. Li gel wê hindê jiyan bi wê qîmetê nayînîtin ku mirovê bindest bîten. Be wê hindê ez ê hazir im wellahî diye ango lêre tebîê de be se singê me re biçin bes derbas nebe. Me hemî vêk re biryara xwe da ku ew cihê ku em hey zêdetir em neçîne piştê. Em hazirîn heme lêre bimrîn. Heme bira pêşmerge, fermandêt wan, pêşmerga hemû em yek rûniştîn û min seredana zorbeyî sengerê pêşmergeyî kir. Mihawilê bikin xwe biparêzin û ez ê mutmeîn im dijmin dê li bikin. Îca ve ve nuqteş divê em bizanîn çunkî em heme birayê têkîn. Eger ve cephe hesta hatiye ji te ser cisre heme quwatê me yê layêdî bimînin. Eger layêdî re hatin hing dimînin. Bes layêdî ez wehde dema em guna. Yani em dimirîn nahelîn ew der. Her wextekê qesif hate ser me mihawilê bikin xwe biparêzin. Hemû gorî wan ez benî. Yani eger qesif hat lazim e em hemû xwe biparêzin. û min bi tewzîh da ku xurûra mezinêt hikûmeta Iraqê nû ke ev ê li ser hukme û ceyşê wan ê geştî hedekê ku divê ten Tiştek nemînîtin, ezmûnek nemînîtin bi navê Kurdistanê û tiştek nemînît navê Kurd û Kurdistanê. Û hemiya me hemiya vêk re ez nebûm. Heme pêşmerge û heme fermandê pêşmergeyê li vir sinûrek we'd da û sahib we'dê xwe bin. Hêzên Pêşmergeyê heta niha şeş tirimbêlên wan a duşman debabe. Heke ew rast bêjin ew dê. Xwe neçemînin. Xwe neçemînin. Xwe neçemînin. Xwe neçemînin. Manewiyatê pêşmergeyê jî zêde zêde berz bûn. Çimkî bû çi? Pêşmergey mebdeek hebû. Pêşmergey zanî bû çi şerî diketin. Ji teman şerî dest pê kir. Saet teqrîbe 7:30 wisa hicûma we dest pê kir. Hicûmeka berfireh bû. Ji hemî navê çekî jî bi karîna. Debabe hatin, miderre hatin, hemerê tu hatin, bacerê tu hatin. Û hicûm bêjiye ku li cihekî terkîza wan ser vê menteqê bû, vê çargoşa ya bêjîn ya Eyn Uwês bes cephe heta Mehmûdiyê şer bû. Teqrîben sê çar hicûm kirin, her çar hicûmê tu hatine şikandin. Yanî qesfek bû ez çim bêjim hewe ev qesfe ez sê sala çar sala çar sala min li herba Iraqê Îranê jî beşdariya kirî ev cora qesfe min nedît çi cebhatê ku min beşdarî tê de kiriye. Hemî new'ê medfe'ya, hemî new'ê racîma, hemî new'ê sawarîxa wê bi dest wan ve ketîn. Her wisa ev aliyetê dir'e debabêt Abramsê Temrîkî, debabêt T-72 li gel aliyetê dir'ê Emrîke vê destê wan de ku ji layanê Emrîkê ve bo hatiye dabînkirin hemî bi karînan. Heka em li vê nuqtê de bûyîn yanî me mirin danabû. Me bi xwe mirin danabû em vê xalê nekeşîne ve. Hazir in ji bo vî welatî, ji bo vê axê, ji bo mirinê her carekê, her saetê em hazir in. Nexweşiya Kerkûkê û heta bi Şingalê û heta bi Xaneqînê û ew menatiqê ku me ji dest dan gelekî bi me zehmet bû. Me dixwest biryarek were ku bi rastî jî em berevaniyê bikin. Û dema ku ew biryar hat pêşmerga bi rastî jî xwe isbat kir. Beramberî cêşekî wisa munezem, cêşekî mezin. Manewiyatê pêşmergeyê dişê wî perî bû perî dî berz bûn. Manewiyatê pêşmergeyê yanî eger me got ba pêşmergeyê hicûmê bikin pêşmerge hazir bû hicûmê bike teve. Hey sihet xoş. Hey dest xoş Seîd. Beyna êre bo wêrê lê da li wêrê teqin. Ew amûdekê keftey. Eger nizanim hink bînin. Îcar li wê îtîcay bixarê. Li wêrê Abrams me teqand. Pêşmergê qehreman lê da teqand. Wextê şerê Pirdê hatiye kirin, tu wê tu wê wextê de hatine fewceke wan hate rexê Silopiya Akincî bîn diger çend cêşa Tirkî Her çend e hindek minaweratîş hatine kirin diger cêşa Tirkî li wêrê û wek qaîdeyek bo dana bî û hindek wekû mintesibê komirkîş dige dabî yanî dige wê cêşê de hebîn. Merema wan îş wek pêzanîn me wergirti ku ew hat bîn ku her wextê şerê Sihêla tête kirin û Sihêla bigirin û bên heta Birayîm Xelîl êkser ew bên êre wekû îdare îdara gumirkê wergirin. Ebadî mew'ideke bîl Tirkiye ku seredana welatê Tirkiye biket. Ew bî ew seredan tecîl kir, seredana Îranê kir. Çunkî wê diviya li dû ew daxwaza li Tirkiye hatiye kirin ku min divêt ez trompêla xwe min divêt Birahîm Xelîl re bême Tirkiye. Ew bî pêşmergeyê elhemdulillah ew qehremanî encam da ew li Sihêla hatiye kirin, ew meremê wanê wan diviyan nehatine cêbicêkirin. Ew quwetî ji ma heta vê exîrê vê exîrê ew miqeratê tu wan hema hatine girtin û yê zivirî yê zivirê vcê xwe. Ewan tesewireke we tof dikir ku pêşmerge xelas pêşmerge nemaye û armanca wan ew bû ku hîç sinûrek beyna me û Tirkiya de nemînîtin, bên Îbrahîm Xelîl bigirin û vê miselesa hidûdê me Kurdistanê diye Sûriye û diye Tirkiye me çirekek nemînît wekî ku dest bi hebka me binêr me bixendeqînin. Armanca wan ew bû ku ezmûnek nemînît navê Herêma Kurdistanê. Xwe neçemînin. Xwe neçemînin. Her her tiştekê ew bikin û bêjin, heke ew rast bêjin ew dê. Baş e baba. Şer jî berdewam bû heta teqrîben saet şeşê îvarî bû. Me gelek seyaret wa pîç kirin, gelek debabeka wa li vêrê beramberîn got me pîç kir. Me wane kir xwe bostekê nêzîkî Xalid me bin. Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Şehîdê Kurdistanê! Caya şeref û namusê! Tu yê kes netirsin! Serê xwe hildî serê xwe nehildî tu me tiştî netirsin! Wê rojê çend pêşmerge şehîd bûn û çend fermandê me yê qehreman şehîd bûn ku yekê li wan cenabê Kak Wehîd Bakûzî bû û Emerê Mihemed Xalid Bûselî bû, Xwedê lê razî bî û Sebah bû. Çend pêşmergê diyê me ku şehîd bû ev her sê ke ew fermande bûn. Fermande xwe li pêşmergeyê cuda dananêtin û xwe bi fermande nizanîtin. Xwe bi xizmetkarê pêşmergeyê dizanîtin. Bo hindê hemû gavê em ê di vê kira bû û heçî çûbîtin îş Xwedê lê Xwedê lê xweş bîtin înşellah cêwa biheşt bûye û bewê hindê morala pêşmergeyê wextê dibînîtin mesûlê wan fermandeyê wî li tenişt û şere diketin teban pêşmerge di zêdetir şere. Wahîd Bakûzî ku berpirsê li Partiya li Şingarê ez ê gelî baxim eger bixwim rexsê dawî zenerî ketim. Henêr haya van xortêt henê bûyêt ku hîn bînin û bi sada xortêt dîtirê li dewr û berêt me ku kurê cenabê Serok Barzanî û neviyê wî jî neviyêt wî jî li gel kurê cenabê Serok Barzanî mil bi milê me vebûn di van sengera û xendeka de. Cenabê Serokî hekû hemî hîn hemî dizan û miletê Kurd hemî dizanî tej destpêka şerê DAIŞ hat Şam şanî pêşmergeyî meqerê xwe jî dana nav pêşmergeyî da germtirîn menteqa şerî jî şerê DAIŞ de ev menteqa hudûdê Mîsir bû ew hudûdê Sûriyê bûye ev menteqa navbera rojavayê Mîsir û heta digehiya hudûdê Sûriyê. Cenabî Mubaşir serperiştiya hemî hicûmat kir, hemî operasyonat kir û mutabeat kir û bi serdanê tî bo hêzên pêşmergeyî kombûnê tûyê di berdewam li gel qiyadatiyê di meydanî eve jî manewiyateka zor bû bo hêzên pêşmergeyî çêbûnê ekîd jî wek Fermandê Giştî yê Hêzên Çekdar li Kurdistanê Fermandê Pêşmergeyî daîmen jî cenabî gelek Lîqaatê xwe da got jî ke min wek sifetê pêşmergê gelek min pê mastireş serokatiyekê. Ekî tev serkeftine hemî serperiştiya cenabiyî bûn û dîf rênma û tewcîhatê cenabiyî bûyne û ev serkeftine hemî hatine dî û pêşmerge jî zanîtin ku serokekê li pişta wa û daîmen xemxorê wan e ev serkeftine. Em ê hevrikî gel we xwe neçemînin. Xwe neçemînin. Bo min ya bûye wekî ferhengekê daîm. Dê berev pêş çîn, xwe naçemînîn. Wey wey! Wey wey! İnsan wijdana xwe mirtah ket. Kayk Mansûrî dewreke bariz Di vî şerî de hebû. Hemî şer e. Şerê DAIŞ'ê jî bes bi taybet vî şerî ez şêm bêjim Kayik Mensûr yanî manewiyatê tu manewiyat bo pêşmergey seredanê tu bo Rebî ew nuqta di nav pêşmergey de her nahiyekê ve yanî hemî tiştek yê berhev û berhev kir mesela ji nahiya çekî ve ji nahiya îtadî ve ji her nahiyekê ve ji nahiya manewî ve. ئەوەی کە زانیاریەکانمان پێ بگەیەنێت. یانی باوەر بکەی ئەز خو شەخسی زورێ سەربەرزم کو مە کەناڵ 24 هەیە و مە هەندێکی تەی وەکی هەنگو کو تێدا شۆڵ دەکەن کو لایف نیشا خەلکی دا کو پێشمەرگە چ قەهرەمانە نە وجودا هەنگو بیە سەبەب هەندێ کو دنیای دیت بەلێ پێشمەرگە قەهرەمانە. مە پیلانێک دانا. مە ڤیا ئەم دوێ شەڤێ دا زەربەیکێ وەسا li دوژمنێ خو بدەینەوە کو بو کەینە تاریخێک یعنی بو دوژمنی دیار کەین کو یعنی تاریخێکە کو تشتێکی هەند سەرێ دوژمنی بینین دوێ شەڤێ دا و پێشمەرگە مە حاضر ژی کرد و ئەول ساعت 12 و نیو بۆ ئەیک بوو عێراقی شەڕ ڕاگرت. طبعا وەختی شەڕ ڕاگرتی جەناب سەرۆکی ژی پێ باش نەبوو کو ئەم حەرەکێ بکەین. وە تویشکەستن کو پێشمەرگەت حاضر بین پێشڤەچوونێ بکەن. بە سەر وەکی من گوتێ مە نەبێت ئەم شەڕە بکەین. ئەم شەڕخواز نین ئەمە بەس بەرگری کرد. ئەو پێشمەرگەیل بسنوورەی من وی گوتی بابو ڕاوەستن. ئەگەر نەت ئامادە بین باوەر من بکەن ئامادە بین بچنەت میسڵ دا. یعنی مرالا وان هەندا سەرە بی پشت هنگی حکومەت زانی کو حکومەت عراق و جیش عراق و ئەوێت کو هاتەی زانی کو گرتنا کەرکوک خیانەت بی ئەگەر نە ئەو پێ نەوەستن شەڕێ پێشمەرگە بکەن. هەتا و ڕاست بژن ئەو دێ خۆ ناچەمینن خۆ ناچەمینن. حەی سحەت خۆش. حەی دەست خۆش سەعید.